Ve men yutî'illâhe ve rasûleh Kesê ku îtaata Allah û îtaata Resûlê wî bike, yanî bê Xuda û Resûl çi gotiya qebûl bike, teslîm bibe, îtaata serok û mezinê dunyewî ê ku ziddê emrê Xwedê Teala qanûn û nîzama çê dikin, îtaata wana nekin, kesê ku îtaata Allah û Resûlê wî bike, feqed faze fewzen azîma, a muheqeq wî Kar kiriya bi kareke mezin, ew serfiraz bûya bi serfiraziyeke mezin, yanî wê bigihê kar û qezencê. Mesela ayeta beriya wê çi got? Van kafira di cehenemê de digot wey xwezîka me îtaata Allah û Resûlê wî kiribana. Ya Rabbî me îtaata serok û mezinê xwe me kir. Tu jî diqatî ezabê gote dayê me ezab bide wa. Xwezî me îtaata wan nekiribana. Ha meze ji bo ku îtaata serok û mezinê xwe kirin, Xwe Teala wan kire cehenemê de û lenet li wan barand. Îdî Xwe Teala di vir de dîsa didê fêmkirin bê kesê ku îtaata Allah û Resûlê wî bike, ha ew ê di kar û qezencê de bê. Kesê ku îtaata Allah û Resûlê wî Muhammed aleyhî selatû weselam ku neke, ev ya wê bixisirê û wê ne di kar û qezencê de bê. Belê naxwe dibe ku pêxemberê axir zeman kî ye? Muhammed aleyhî selatû weselam dibe ku Qur'ana ku ji cem Allah ji me re aniye, Xwedê jê re şandiye û wan hedîsê wî, sunneta wî yanî şop û rêya wî, malûm e hedîs ew jî tefsîr û şîroveya Qur'anê ye, ew jî ji teref wehya Xwedê Teala ve ku jê re gotiye, hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam ne ji ber xwe ve gotiye, ştexaliyê wî, hal û hereketê wî ne bi serê wî xwe ne kiriye, îlla Xwedê Teala wehî jê re şandiye. Wehî du qismê wehiyê hene, yan wehiya ku Xwedê Teala Cebraîl jê re dişiyênê, Cebraîl jê re tiştekî dibêje weke niha vê Quranê ev Quran Cebraîl jê re anî xwend yan jî wehya ku di xewnê de, di xew de, xewnê pêxemberan jî rast in eynî weke ku Cebraîl bi hişyarî werê de, werê cemê. Xewnê de tiştî jê re gotina yan jî avêtiye ser qelbê wî pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam wa ma yentiqu anil hewa ji xwesteka dilê xwe naştexilê. Çi biştexilê îlla wehya. Deyîdî yan wehya di xewnê de ye, weke ku Îbrahîm aleyhîsselam pêxemberê Xuda, Xwe Teala di xewnê de emrê wî kir ku tê kurê xwe bigurênê. Tê kurê xwe tê ji min re bike qurban, tê bigurênê. Hezretî Îbrahîm negot wela ev xewneka beredayî ez guh li vê xewnê nakim. Xewnê pêxember eynî weke ku Cebraîl jê re were ku bê hal filan tiştî bike. Di xewnê de Xwedê emrê wî kir gotê kurê xwe bigurênê. Hat ji kurê xwe re got, Got, ey kurkê min o, min dît min tu digurandî. Yanî di xewnê de min dît min tu digurandî. Kurê wî çi jê re got Îsmaîl? Ew jî pey re Xwe Teala kire pêxember. Got, ya bavo, tişta ku emrê te hatiye kirin wî emrî pêk bêne, înşallah tê bibînê ku ez ê sebrê bikim. Ez ê bibim ji wa kesê sebirkêş, ez ê sebir bikim. Ava min ze kurê wî dibêje, Dibê tişta ku emrê te hatiye kirin. Ê Xwe Teala emrê Îbrahîm çilo kiribû gotibû kurê xwe bigurêna, di xewnê de emrê wî kiribû gotibû bigurêna. Xewnê pêxemberan jî hemû rast in, hemû wehyî ne. Êdî avê got derketina, got bê yaw em hedîsa qebûl nakin. Quran tenê besî me ya. Ê ne Quran berê te didê hedîsê, berê te didê pêxember eleyhî selatû weselam. Di Quranê tu bê ez ê pêxember ji dewrê derxim, ez hedîsa emel nakim û tê dî tu bi serê xwe tu Quranê tefsîr dikê û tu Quranê bi sedcilda tu kîtaba li ser Quranê dinivîsênê tu dibê deqena Quran were fêmê. Tu vî heqî ji xwe re dibînê ku tu Quranê şîrove bikê lê ew Muhammed ew pêxemberê ku Xwedê Quran jê re şiyandiya bila heqê wî û tefsîrê jê re nebe. Yê ku baştir ji hemû kesî Quranê fam dike Muhammed e aleyhîsselatu weselam. Muhammed aleyhîsselatu weselam Quran ji me re şîrove kiriye. Belê. Meze kesê ku îtaata Allah û Resûlê wî bike. Ê niha Resûlê dawiyê kê Muhammed aleyhîsselatu weselam. Divê ku em îtaata wî bikin. Di her dewra pêxemberekî de, mesela di dewra Îsa pêxember de. Însanê ku îtaata Îsa pêxember kiribin ew e li ser xilasiyê ne, ew e cennetî ne û misliman in wê hene cennetê. Yê di dewra Mûsa pêxember de ku îtaat ji Mûsa pêxember re kiribin, wî pêxembertî qebûl kiribin ew ê hene cennetê. Ew misliman in, ew ehlê cennetê ne. Lê piştî Mûsa pêxember re Îdî Îsa pêxember hat, got bêna wela me hê jî îmanê bi Mûsa tenê bênin, em îmanê bi pêxemberê piştî Mûsa, Îsa re, em îmanê bi Îsa nayênin, ew hingî dibine kafir, ew naçine cennetê. Piştî Mûsa piştî Îsa pêxember re, îdî pêxemberê dawiyê Hezretî piştî Îsa pêxember re, pêxemberê dawiyê Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam dibê got çi bi îmanê bûya bênin. Naxwe ev nabine musliman û naçine cennetê. Gelî temaşevana ez dixwazim meseleyeke dî jî girîng bi bîr bênim. Di derheqê malê yetîma de got niha di nav millet de meşhûr e got bê malê yetîma nexwin. Ev çi mesele ye? Malê yetîma nexwin mana wê ev e yanî ew behra mîrasa ku ji bavê wa ji wa re maye dest nedêne ser wî heqê wa bidine wa. Piştî ku te ew heq te da wa êdî tu herê mala wî tu xwarinekê şîvekê tu bixwê tu çayeke wa tiştekî ji dest wa bigire ne heram e ne guneh e. Êdî miletê me çi fêm dike? Dibê na wele mala yetîma tu nikarî qedeheke ava wa jî bixwî. Dil ber saha xaniyê wa jî nikarî bisekinî. Eydê na narajine şekirekî wa jî. Ev ya ne wilo ye. Qey gava te herê ji mala wî yetîmî tu şîvekê, firavînekê, avekê, çayekê tu vexwê qey wê tade û zilm lê bibê. Nexêr. Çi dikirin beriya îslamê di dewra cehaletê de gava yek miribana heqê pîreka wî nedidanê de û heqê zarokê wî biçûk jî nedidanê de dest dayîne serê. Êdî Xwe Teala got ku malê yetîma Ku nexwin, ê ku malê yetîma zulmen bixwe, ew zikê xwe ûrê xwe dadigire ji agir. Êdî miletê me çi dike? Êdî vê dê xelet fêm dikin bêna wela xwana yetîma mala ku yetîmekî tenê tê de hebe, welew yetîmekî tenê jî bê, êdî li wê malê ne çakê dibexwin, ne avekê dibexwin, ne xwarinekê, ne şîvekê, ev tişekî xelet e. Ev tiştekî xelet e. Yanî welew yetîmekî mala wî bi tenê jî bê kesî wî nebê jî dîsa dikarê herî mala wî xwarinê bixwe. Ê dê êdî birayê wî mezin hene, diya wî heye, xweyê wî mezin hene. Ê hema ne behr behra wa jî tê de heye. Wekî dî welew ê hemû ê behra wî kurkî jî bê, wî zaroka yetîm jî bê. Ma ti zulm û tadayî lê nabê. Xalê wî, amê wî, kalê wî welhasil malê bavê wî teslîmî wî kirina. Bê çi ye gotina a neviyê me kurkê me aha behrama te ye ji bavê te maye piştî teslîmî wî kirin wî dî carna hene mala wî xwarinekê şîvekê bixwin guneh nîne. Miletê me çi dike? Qedahek ava li mala yetîmî navexwin lê keça xwe next didin 50 60 milyarî 100 milyarî nextê dixwazin. Dibê vê dixwa qîma xwe pê tênin lê qedahek ava dibê wela heram a. Qedehek av dibê heram em navexwin û newlo jî ye ha ne heram a. Lê diçin sed milyarî nexta keça xwe didin û dixwin. Naxwe ev ne rast in, ev derewa dikin. Gava sed milyar heramî werê ber te tê qebûl bikê. Lê qedehek av tu navexwî tu dibê wela heram e navexwim û te heram kiriye ne Xwedê heram nekiriye here mala wî yetîmî qedehek av vexwe. Tu ji nabê. Firavînekê jî bixwe, şîvekê jî bixwe. Ji ber xwe bêje bê ka firavîneke me hazir kin. Ne guneh e? Elhamdülillah. Gelê temaşevana em ê li vê dê bernama xwe bi dawî bikin. Ez dixwazim tiştekî dî ji we re bêjim. Ana ez bi destê rastê ez avê dibixwim. Gelek cara hinek temaşevan heval dibêjin dibê çima tu bi destê çepê avê dibixwî. Heyra di qemera telefona min de wilo ye. Ez wê eyarê fêm nakim. Di qemera telefonê de wextê ku ez qemera pêş divekim rast û çep jev diguherê. Ana bi destê min î rastê ye lê belê ji we re dibê ku çep xuya bike. Îdî ez nizanim yanî ev ji eyar meyarê telefonê ne. Ez ji wê eyarê fêm nakim wilo xuya dike lê ez bi destê rastê avê dibixwim. Belê gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Em ê li vê dê bername xwe bi dawî bikin. Û ez ê daxwaziyeke dî jî ji we bikim. Instagram. Ez dixwazim di Instagramê de jî hûn min bişopênin. Instagrama min. Taqîb bikin, bişopênin. Navê Instagrama min jî Mela Abdullah Kurdî. Instagrama min jî Mela Abdullah Kurdî. Hûn binivîsênin, ez dixwazim ku di Instagramê de jî hûn min bişopênin û parvekirina hûn bikin. Xwe Teala xêra we qebûl bike. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bimênin di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.